Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî Müslümana di vê sohbeta xwe ya exlaqê mümîna em li ser exlaqekî mümînayê dinê disekinin. Çi ye ew exlaqê mümîna gelî bira? Ew exlaqê mümîna ew ku însan vebigere, tewbe bike, poşman bibe ji gunahê xwe. Ji ber ku em bi munasebeta em di sê meha danin, meha Recebê, meha Şebanê li pêşiya me heye, meha Remezanê li pêşiya me heye. Vana mehê tewbê nin, mehê îstîxfarê nin, mehê bergera Xwedayê Teala nin, mehê terkirina gunehan in, mehê ku însan ji xetayê xwe, ji kêmasiyê xwe vebigere, mehê ku însan xwe rast bikin. Bi rastî temamê meha da jî lazim e merivê mumîn xwe ji xeta, ji guneha, ji kêmasiya, ji nuqsaniya xwe dûr bike, xwe biparêze. Feqet melûm e hinek roj li cem Xwedayê Teala qîmetê wan zêde nin. Hinek meh li cem Xwedayê Teala qîmetê wan zêde nin. Hinek weqit li cem Xwedayê Teala Ezze we Celle qîmeta wa zêde nin. Mesela roja duşemiyê û roja pêncşemiyê li cem Xwedayê Teala ciyê wan ayrî nin, cuda nin. Di van rojana de emelê însan diçe cem Xwedayê Teala roja duşem û pêncşemê. Însan di van rojana de daîma bi îbadet be, daîma bi rojî be. Melaîketê însan çiqas ku deftera wî dibe cem Xwedayê Teala, deftera wî bi rojî dibe cem Xwedayê Teala Ezze we Celle. Rojê îniya li cem Xwedayê Teala bi qîmet in. Lewra di wê rojê de saetekî heye, demekî wextekî heye kî di wê demê de, di wê wextê de ji Xwedayê Teala re dua bike, ji boyê xwe çi ji Xwedayê Teala bixwaze, Rebbê Alemê dua wî qebûl dike. Feqet Xwedayê Teala kifş nekiriye, belî û beyan nekiriye ew ya kîja wext e, kîja saet e. Hinek alim li gora wan dibên serê sibê wexta ku roj hiltê, hinek dibên nêzî nîv roj e, hinek dibên wexta ku îmam dertê ser xutbê, hinek dibê di navbera her du xutba de, hinek dibê piştî xutbê de ye. Welhasil Xwedayê Teala piştî ku belî nekiriye Resulullah aleyhissalatu vesselam saeta wê belî nekiriye ev ya jî teşwîq e ku em di wê roja îniyê de daîma îbadet bikin ku em ê rastî wê saetê werin, wê deqê werin. Rojê bi vî şeklî, demê bi vî şeklî li cem Xwedayê Teala bi qîmet in. Leyletul Qedr di meha Remezanê de ye. Ji ber vî hawayî meha Remezanê qîmeta xwe girtiye. Em ê li ser vana tevî jî xeber bidin. Ji ber wî em dibêjin em di sê meha danin bi zimanê welatê me. Meha Recebê ye, meha Şabanê ye, li pêşiya me meha Remezanê nin. Evana mehê tobê nin, mehê zêde îbadetkirinê nin. Lewra di van mehana de şevê regaîbê henin, şevê beraetê henin, şevê ku însan zêde zikrê Xwedayê Teala Ezze we Celle bike henin. Ji ber vî awayî gelî bira bi xatirê bi hurmeta van mehê hanê li ser me lazim e em xwe rast bikin zêde. Eger ku em rastkirî bin, em zêde xwe rast bikin, kêmasî û qusûrê me hebin, em wana ji xwe bidin dûrkirinê, em di riya Xwedayê Teala Ezze we Celle de herin. Ji ber vî awayî em ê li ser tobê xeber bidin, li ser poşmanbûnê xeber bidin ka gelo Xweda di heqê tobê de gotiye çi, Resûlullah aleyhîsselatu weselam di heqê tobê de gotiye çi. Em tev bi hev re guhdarî bikin, bi ayet û bi hedîsa wê Xweda û Resûlê Xwedayê Teala wê gelekî kêfa me bîne. Di heqê tobê de çiqas ana ayetê xweş henin, çiqas ana hedîsê xweş henin. Ewilî em ê bi ayetê bixwînin Xwedayê Teala Azze we Celle di sûreya Alî Îmran ayeta 133 û 136 da ji me re wiha dibêje Estaizu billah Wesari'u ila mağfiretin min rabbikum Ve cennetin arduha semavatu vel ard uiddet lil muttaqin. Sadakallahu'l azim. Xwedayê Teala gazî me dike gelî bira, gazî ebdê xwe na dike, gazî însana dike. Hey gelî însana hûn çi sekinînin, hûn çi rûniştinin? Heta çi wextê ev xeflet, heta çi wextê ev rûniştin, heta çi wextê ev kêmasî û qusûr û teqsîratê ku hûn tê de bin bes e. Hişyar bibin, werin ser hişê xwe, nexasim di van rojê mubarek de, di van rojê bi xêr û hesenat de, Xwedayê Teala dibê ne wexta rûniştkandinê ye, ne wexta seknê ye, ne wexta xefletê ye, rabe, xwe hingî daweşîne. Wesari'û îlâ mexfîretin min Rabbîkum, berê xwe bide efwa Xweda. Wesari'û ecele bike, bi lez, bi bez, hêdî hêdî jî na, yewaş yewaş na, bi gavê hûrik na, bi bazdan, bi herwele, bi çûndina, bi meşa, bi sur'et, Xwedayê Teala dibêje bimeşin. Bi we ev dikeve ey gelê însana, gelê misilmana. Balî ku derê de jî bazdin, birevin, îla mexfîretîn min Rabbîkum bi bal efwa Xweda, xefirandina Xweda gunahê we, Xwedayê Teala gunahê we efo bike, gunahê we sîl bike. Ew gunahê ku we kiriye, Xwedayê Teala wan gunaha ji defterê we nê gunaha bide rakirinê, Xweda ji me re meydanê dixwaze, gelî bira, gelî cemaetê. Xweda viya ji me dixwaze em xwe bavêjin erdê, em ber vî Xweda nerin. Gelo wê çi were serê me? Xweda ji me re dibêje nesekinin werin bi bal efwa min ve. Ez we efo dikim were. Gelî bira însanekî li hember yekî sûcekî dike, meriv heta li ber wî însanî digere ji bona ku vî însanê sûcdar efo bike, meriv gelek însana dixe dewrê, meriv gelek eşîra dixe dewrê, meriv gelek reîsa, însanê xwedî meqam, însanê xwedî nifûz mera dike dewrê ji bona ku vî însana vî yê sûcdar efo bike. Dibê ez efo nakim, viya li hember min sûcekî mezin kiriye, xetayekî mezin kiriye. Îcar Xwedayê Teala bê navbêncî, bê tu kesî dibê werin, ez we efo dikim, ji me re meydanê dixwaze. Gerek em jî ber vî Xwedayê Teala herin bi minasebeta van rojê mubarek, bina bi minasebeta van mehê mubarek ku li pêşiya me hîna meha Remezanê tê, meha ku Xwedayê Teala tê de Quran nazil kiriye, meha ku Leyletul Qedr a ku ji hezar mehî bi xêrtir tê de heye. Ji ana de gerek e em xwe jê re hazir bikin, amade bikin. Bi gunehê mezir em nekevin wan rojê hanê. Erduha es-semawat wel erd. Xwedayê Teala dibê û bimeşin û bazdin, ecele bikin bi bal wê cenneta ku we cennetîn erduha es-semawat wel erd. Ew cennetê ku, ew baxçê ku feraya wê bi qasî feraya erd û asîmana ye. Di rîwayeta de tefsîra vê ayetanê dibê feraya erdê çiqas ana dirêje, qasî wê feraya asîmana tu li vî alî li asîmana binêre û li vî alî asîmana binêre çiqa fere ye. Hetanî ku çavê te dibîne cenetê bi vî şeklî were Xwedayê Teala dayî te malê te yê kuro milkê te yê Xweda ji te re hazir kiriye bixe nesîbê xwe bike para xwe jê nereve. Bi çi were vê cenetihanê qezenc bike? Bi emelê salih, bi çûndina bal Xweda, bi terkirina guneha, bi tobê, bi îstîxfarê û di rîwayeta jî dibêje ji erdê hetanî asîmana çiqas ana fereyê, fereya di nabêna erd û asîmana da, cenetê Xwedayê Teala bide te fereya wan ceneta jî bi wî şeklî ye. Ne cenetekî, ne du cenet, temamê nîmetê ku em bixwazin, mala eynun re'et, çava wan tiştan, wan tiştana nedîtinin. Wela uzunun semi'et, goha jî wan tiştê hanê nebihîstî hetanî niha. Û li ser qelbê însan jî texetur nekirî, li ser qelbê xeyalê însan jî çê nebûye. Em çiqas ana çavê xwe bigirin hinek baxçe û hemenek tişta xiyal bikin, cenet ne ew e, cenet hezar qat lê ye. Xwedayê Teala dibê ey ebdê min ê gunehkar, min ji te tiştekî wiha min ji te re hazir kirî, amade kirî, were malê xwe lê xwedî derbikeve, bi kirina nimêjê, bi girtina rojiyê, bi çûndina diriya Xwedayê Teala de, bi kirina emelê salih, bi rastiyê, bi duristiyê, bi hezkirina ji însanê baş û qenc, însanê misilman û dîndar, xweparastin û mihafezekirin û dûrkirina ji însanê xirab, bi xizmet û xebata diriya Xwedayê Teala de, Tu ji bo dînê Xwedayê te re bişuxulî, ji xwe re bikî ders, ji xwe re bikî gaye û meqsed, bi vî şeklî tê wê cenetê qezenc bikî. Bi dinyayê tu wê an ceneta tu qezenc nakî, tu bi dest naxî. Di dinyayê de bi kêfê, bi zewqê, bi rûniştinê. Bi kêmasî û bi nuqsaniya tu wan ceneta bi destê xwe naxî Xwedayê Teala ji me re dibêje. Belê dewam dike ayet, Uiddet lilmutteqîn. Xwedayê Teala dibê van cenetê hanê me hazir kirî, amade kirî, hatî çêkirinê ji bo însanê ji Xweda ditirsin. Xwedî teqwa, tirsa Xweda daîma di dilê wan de ye. Ne xafil in. Li pê kêf û zewqa xwe naçin, nameşin. A ce ev cenetanê ji bona van kesê hanê yê. Gelî bira, werin em xwe bikin layîq ji vê ceneta hanê re. Em xwe bikin ji mutteqîna, ji wan însanê xwedî teqwan in, wan însanê ku hezra Xwedayê xwe dikin, hesabê Xweda dikin, hesabê axiretê dikin. Em xwe bikin ji wan kesê hanê. Belê ayet dewam dike, Ellezîne yunfiqûne fîsserrâi we'd-darrâ û ev cennet hanê ji kê re ye wan însanê ku di tengasiyê de jî û di ferayiyê de jî mal di riya Xwedayê Teala de didin, înfaq dikin, destê wan vekirînin. Di riya Xwedayê Teala de mal didin, comerd in, merd in, destê wan negirtînin. Wel-kâzimîn el-gayz û Xwedayê Teala dibê wan însanê ku hêrsê xwe dixwin. Hema napijiqin ser çavê hevalê xwe. Peyva paşiyê hemen pêşiyê nakin. Bi temkîn xeber didin. Bi temkîn hereket dikin, tevgera dikin. Hêrsok ninin mumîn misliman, însana zû ji xwe aciz nakin, peyva giran û a sert û te'l li hevalê xwe li birayê xwe naxe. A ev cenetanê ji van kesê hanê re ye, wel afîne enîn nas û wan însanê ku însana efo dike, însanê li hember wî sûcdar bin, bi xeta bin, kêmasî kikî kiribin vî însana wan efo dike, ev ceneta hanê yê efokar in. Wallahu yuhibbul muhsînîn, Xwedayê Teala ji xwediyê van sîfeta hez dike, ji qenca û ji başa hez dike ew wan însanê ku di riya Xwedayê Teala de xizmet û xebatê dike, bi bal efwa Xwedayê Teala, rehma Xwedayê Teala ve, mexfîreta Xwedayê Teala ve baz didin, di ferayiyê û di tengasiyê de înfaq dikin, hêrsê xwe dixwin, însana efo dikin, a Xwedayê ji van kesê hanê hez dike. Belê em hatin ser nuqta xwe, em hatin ser tewbê, ji xwe li ser vê me vê ayet hanê vekir û xwend. Wellezîne îzâ fealû fahîşeten û wan kesê ku wexta ku gunehekî bikin, wexta ku xetakî bikin, wexta ku fuhûşatîkî bikin Xwedayê Teala dibêje ew zalemû enfusehum ya jî wexta ku li nefsa xwe li xwe zulmê bike bi kirina xeta, bi kirina gunah li xwe zulmê bikin. Zekerullahe Xweda dikeve bîra wan. Ezabê Xweda dikeve bîra wan. Xofa Xwedayê Teala, xeşyeta Xwedayê Teala dikeve bîra wan. Hey wax min çawa vî xetayê hanê kir. Min çawa min zulm li xwe kir. Festagferullah festagferû li zunûbihim û destê xwe li çoga xwe dixin. Ya Rebbî dibê tu me efo bikî. Ya Rebbî ez poşman im. Hetanî niha min van kêmasiyê hanê kiriye. Hetanî niha min van xetayê hanê kirinin. Ya Rebbî ez ricû im, ez vedigerim. Belê, zulma li nefsê çî gelî bira di ayetê de derbas bû ku wexta ku zulmê li nefsa xwe bikin. Însanekî wexta ku gunehekî bike û ya nefsa xwe qetil dike gelî bira, nefsa xwe dikuje, zulmê li nefsa xwe dike, nefsa xwe davêje cehennemê, nefsa xwe davêje tehlîkê, davêje felaketa bi kirina wê wî gunayê hanê. Wexta ku li kêf û zewqa xwe em mêze bikin, li pê hewa û hewesa xwe rin, em li nefsa xwe zulmê dikin, em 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 nefsa xwe davêjin cehennemê. Ha Xwedayê Teala dibê wexta ku li nefsa xwe zulmê dikin, kêmasîkî, xetakî dikin, zekerullahe dibê Xweda dikev bîra wan. Xweda dikev bîra wan, festagferû lîzunûbihîm û dibê ya Rebî ez poşman im, hetanî niha min van gunayê hanê kiriye ez vedigerim, ez hînda nakim. We men yagfirûz-zunûbe Xwedayê Teala dibê kî guneha efo dike? Îllallah ji xeyrî Xwedayê Teala û mumîn di vê ferqê dan in. Welem yusirru ala ma fealu wehum ye'lemûn û Xwedayê Teala dibê israr nakin ha gelî bira mesela me viyayî ji xwe. Em gereke israr nekin, dewam nekin li ser gunahê xwe, li ser xetayê xwe. Aviya mala me dişewitîne, dibe ku mumîn guneha bike. Dibi ku mumîn xeta bike, dibi ku mumîn yanişiya bike gelî bira ama wexta ku yanişiya en mezin, şaşîtiya xetayê en mezin dewamkirin e. Xwedayê Teala dibê vebigerin, tewbe bikin, poşman bibin ji wan xetayê xwe. Deriyê min vekirî Xwedayê Teala dibê ji xeyrî Xwedayê Teala wê kî guneha efo bike? Îcar paşiyê Xwedayê Teala dibê ulaîke cezau mexfîretun mîn rabbihîm. Avan însanê ku tobe bike, tevî xeta kirin ama tobe bike Xwedayê Teala dibê ez ê wan efo bikim. Ez ê li wan bibihurim. Ve cennatun tecrî mîn tehtîhel enhar. Ez ê wan cennetê ku di binê wan da çem diherik ez ê bidim van însanê hanê. Ez li wan gunahê wan mêze nakim. Ez li wan xetayê wan mêze nakim. Ez nabêm te zemankî van gunahê hanê kiribû. Te van xetayê hanê kiribû de wê de here. Heqê te cehennem e, ciyê te cehennem e. Na! Xwedayê Teala qala wan dike. Xeta kirinin, nebaşî kirinin, kêmasî kirinin ama paşê Xweda ketî bîra wan. Zekerullahe. Cehennem ketî bîra wan, axret ketî bîra wan, hesab, mîzan ketî bîra wan, ricif li wan ketinin, tirsiyanin ya Rebbî ez poşman im. Xwe avêtin dergahê Xwedayê Teala, Xwedayê Teala jî ew qebûl kirin, Xweda me qebûl dike û dibê me ew qebûl kirin. Eyja wa dixim cennetê xwina, ew wa dixim cennetê, ew cennetê ku di binê wan de çem diherikin. Xalîdîne fîha we nî'me ecrul amîlîn. Xwedayê Teala dibê wê ebedî di cennetê de bimîne. Ez înda wa ji wê derê dernaxim. Û Xwedayê Teala dibêje wê derê çi cîkî xweş e. Heqê karmenda, heqê karkera, Çi cîkî xweş e cenet ku Xwedayê Teala ez vî ez vê cenet anê dim wan însanê ku ji min re şixulî bin, îbadet kiribin. Jê xweştir tu cîkî tune yî. Însanekî ku her heqê xwe bigire, ji wî heqî meztir xweştir tu heq tune yî. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje çi gelî bira? Dibêje Lew extetum hetta tebluğa semae dibê eger ku hûn xeta bikin, eger ku hûn guneha bikin, Eger ku hetanî qirikê hûn di heramiya da bibin dahîl, binêr em nabêjin em bikin yanî. Feqet însanekî dibi ku xwe şaş bikiribi, dibi ku xafil bûbi li pê nefs û şeytan zemankî çûbin û dibêje eger ku hûn guneha bikin xetayê we gunahê we wer zêde bibû ku heta tebluxe sema hetanî ku giha bi asîmana. Binêre ma wala asîmana binêrin mêze bikin. Meriv nagihîjê çiqas ana dûr e. Ha gunahê me wer pir bûbin, wer pir bûbin, asîman tije kiribin, thumme tubtum, paşê hûn tobe bikin, paşê hûn ber Xwedayê Teala bigerin, paşê hûn poşman bibin, letaballahu aleykum, Xwedayê Teala jî ew ê toba we qebûl bike. Nabêje gunahê te hetanî asîmana tije bûye. Em li ewra mêzekin van ewrê mezin a qasî wan ewrê hanê û hetanî asîmana asîman tije kiribe gunahê me, feqet wexta ku em poşman bibin, em berê xwe bidin Xwedayê Teala ji van xetayê xwe, Xwedayê Teala jî letaballahu aleykum, ey Xwedayê Teala jî toba we qebûl bike. Qewmê berê. Ewan însanê ku di dewra Resûla aleyhîsselatu weselam de li qarşî sehabiya şer kirin, mucadele kirin, di cephê kufrê de û sehabe şehîd kirin 20 sala ama paşê tewbe kirin hatin Xwedayê Teala tewba wan qebûl kir û ja di cephê Îslamê de cî girtin Xwedayê Teala jî gunahê wan efo kirin. Îcar îro jî em jî wexta ku tewbe bikin Xwedayê Teala wê tewba me qebûl bike gelî bira. Em di rojê tewbê dan in, di rojê poşmaniyê dan in, di rojê xêra dan in, di rojê di sêmeha dan in em. Li pêşiya me meha Remezanê tê lazim em ji ana da xwe jê re hazir bikin. Em li qelbê xwe, em li aqlê xwe em xwedî derbikevin, em wan bidin nermkirinê bi terbiya Îslamê, bi terbiya Quranê. Û em gav bi gav ber vî Xwedayê Teala herin, em tewbe û em poşman bikin, tewbe û poşman bin ku Xwedayê Teala jî li me were rehmê, Xwedayê Teala jî tewba me qebûl bike, me ef û mexfîret bike. Em hatin paşiya suhbeta xwe hetanî suhbetekî dinê, em teve bimîn di xêr û xweşî de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.